Belê hejmûna grûbên çekdar li Iraqê ku her roj jî ew hejmûn zêdetir dibe û lawaziya dewletê li hember wan, Doktor Fîraz El Necmawî şirovekarê siyasî li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî birêz Necmawî. Vê pirsê yekser bikim. Gelo dewleta Iraqê serweriyek xwe heye? Belê, silav ji bo we temaşevanên Kurdistan 24. Di rastiyê de biryara dawî ya neşandina mûçeyê fermanberê Herêma Kurdistanê biryarek ne Iraqî ye bi rastî, ez wisa dibînim. Bandoreke dewletên dewletên derve li ser hebû. Ev sedem ku em ê carek din behs bikin. Ev biryar biryareke sitem kar e bi rastî nayê qebûlkirin beriya cejna qurbanê li ser tex û çîneke ya fermanberên Herêma Kurdistanê ev ya sitemeke gelekî mezin li wan hatiye kirin. Ev ya ez dikarim bêjim ev debara jiyana wan e bargiraniyeke mezin jî li ser wan dirust dibe. Ev biryar Biryareke siyasî ye bi mebest hatiye kirin li dijî Herêma Kurdistanê û gelê Herêma Kurdistanê heta ku bandor ji aliyê siyasî ve li wan bikin û hinek encinde werin pêkanîn. Baş e ev kiryara dewleta Iraqê yanî ji bo aştiya navxweyî ya Iraqê, ji bo serweriya Iraqê gelo ne giring e ku bi welatiyê xwe re di nav aştiyê de bê Iraq? Wek min got ev biryar ne biryareke Iraqî ye û destêwerdan destêwerdanava biryara Iraqî de li Bexdayê bi rastî ev ya serweriyê têk dide. Îro ez di wê baweriyê de me ku Iraq bê serwerî ye ji ber ku biryar ne di destê xelkê Iraqê de ye ne di destê desthilata Iraqê de ye. Û ev hemû serderiyên ku têne kirin li dijî Herêma Kurdistanê nayên qebûlkirin û ev yek nîşana wê yek in ku di biryar di destê xelkê Iraqê û desthilata Iraqê de nîne, destêwerdanên derekî di nava Iraqê de heye û bandorê bandorê li nerînî li ser Herêma Kurdistanê dikin. Ne tenê Herêma Kurdistanê Hinek di serkirdeyên Iraqê hene dixwazin ku biryareke baş bidin lê lê rê li wan nayê danîn. Niha ez dikarim bêjim ev destêwerdanên derve serweriya Iraqê têk dide. Iraq ji arasteya wê ya baş derdixe, nahêle ku Iraq bibe ku dewleteke dewleteke bi bandor di nava Navçeyê de wek hûn dizanin Iraq tevlî gelek şeran bûye. Em divê Iraq dûrî van nakokiyên navçeyên bikevin. Grûpên çekdar hene ev grûp bi ser Îranê ve ne nahêle ku aştî li Iraqê berqerar bibe. Baş e gotina derve, destê derve ger ji Bexdayê bihêztir be, çi pêşerojek bo welatekî wekî Iraqê heye? Ez di wê baweriyê de min naxwazim behsa pêşerojê bikim lê tişta ku diyar dibe ku Iraq di qonaxeke nû de wê derbas bibe. Navçe bi tevahî jî niha behsa Rojhilata Navîn ya nû tê kirin û ev wê ew hîlala Şîe nemîne ku Ji Îranê de heta Sûriye û Lubnanê ev ya hemû hate şikenandin nema ev hîlala ku wan behsa dikir ew heyva ku wan behs kirin di hinek dewletên Kendavê jî behsa wê yekê de hate kirin li wekû Behrên û Kuwêt ji hewlên Îranê hebûn ku derbasî nava wan welatan jî bibe lê bi ser neket lê di van mehên dawî de Ev proje hate şikandin. Hejmûna Îranê li van çend welatan wekû Libnanê û Sûriyeyê nema. Ez di wê baweriyê de me dema ku Trump jî çû Kendavê di vê dema dawî de nîşaneya wê yekê bû ku Tekeziya wê yekê bû ku Îran hejmûna yekê bûye li ser van van welatan navçe jî berev guhertinan ve diçe. Dibe ku hikûmeta Iraqê ne beşek jê. Ez di wê baweriyê de me ku hikûmeta Iraqê. Niha hêdî hêdî berev nemanê ve diçe. Ji ber ku ev biryarana hemû jî bandorê li ser hikûmeta Iraqê dike. Ev biryara vê de wê ku ev hikûmet hikûmeteke ne niştîmanî ye, hikûmeteke ne Iraqî ye, bi ser welatekî din ve ye. Hinek alî dixwazin ku hevsengiyê rabigirin li nava Iraqê lê bi rastî me tiştekî wisa heta niha ji hikûmeta Iraqê nedîtiye. Dewleta kûr Iraqê bi rê ve dibe. Liv û tevgerek heye ji bo ku ev dewleta kûr li nava Iraqê nemîne û sîstema Iraqê jî bê guhertin. Herêma Kurdistanê niha aram e. Aram e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê karekî baş ji bo welatê ji bo xelkê xwe dike û dê bimîne û wekû xwe wê aramî jî li Herêma Kurdistanê berqerar be. Birêz Necmawî nuha Iraq heta îro peywendiyên baş li gel Washington heye. Peywendiyên baş li gel welatên Rojava hene. Peywendiyên dîplomasî li gel welatan, li gel van welatan hemûya li gel Bexdayê hene. Nûnerîtiya wan welatan li Iraqê heye. Yanî Iraq xwedî danûstandinekî baş e li gel Washington jî li gel welatê Rojava jî. Lê ev ev rûdanên ku niha rû didin ku Iraq vê vê destkefta xwe jî winda dike. Yanî ev nêzîkahiya ku Iraq li gel welatekî derve dideynê Yanî ji bo pêwendiyên dîplomasî, aborî yên Iraqê ne xerab in. Tu çawa dibînî? Wek beriya niha jî me got, hikûmeta federal ya li Bexdayê bi rastî Di rewşeke gelekî xerab de ye di warê di warê dîplomasî de ya dîplomasiya çi navçeyê çi jî navdewletî ev rastiyek e em nikarin em nikarin bêjin ku Amerîka bandoreke wê nîne bandora Amerîka heye niha niha dema ku dema ku Rejîma Be'es ji nav çû ji ser destê Amerîka. Niha Amerîka bandora wê heye. Amerîka dikare vê hikûmeta niha vê sîstema niha jî bê guhertin. Herêma Kurdistanê beriya beriya vê hikûmetê li Bexdayê ji bi dehên salan Herêma Kurdistanê bi şoreşan derbas bûye, şoreşên li dijî stemkariyê ji bo ji bo federaliyetê, ji bo serxwebûnê ji ev hikûmet, hikûmeta Herêma Kurdistanê ji salê ji sala 1992 de heye lê hikûmeta Iraqê piştî 2003 2005an dest pê kiriye. Herêma Kurdistanê Di dîrokê de di gel vê hikûmetê kevintir e. Pêwendiyê Herêma Kurdistanê ji warê diplomasî de gelekî baştir in ji hikûmeta federal ya Iraqê. Amerîka pêwendiyên gelekî baş li gel Herêma Kurdistanê heye. Nîşana wê yekê jî ew e ku Trump li Kendavê hikûmeta Iraqê bi hikûmeteke neserkeftî bi nav kir. Ev yek jî tiştekî metirsîdar e bi rastî. Rêkeftin di navbera Herêma Kurdistanê û Amerîka de hene. Di dawiyê de rêkeftinên vê dawiyê girêbestên derbarî gazê li Herêma Kurdistanê û veberhênan li Herêma Kurdistanê ev yek ev girêbest gelekî baş in bi rastî. Dema ku Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Amerîka îmze kir ev yek jî Nîşaneweke wê yekê ye ku Herêma Kurdistanê desthilatên wê hene ku van girêbestan li gel Amerîka îmze bike. Ev girêbest jî ji bo hemû Iraqê baş e. Birêz Necmawî nuha jalî Bexdayê ve gelek madeyên destûrê hemberê Herêma Kurdistanê hatine binpêkirin. Li aliyekî din nuha gihiştiye rewşekî wisa Bexda Hikûmeta Bexdayê bi nanê bi qûtê Herêma Kurdistanê dilîze. Ev yek yanî dixwaze bi kerameta xelkê Herêma Kurdistanê bilîze û xelkê Kurdistanê jî xwedî gelek alternatîvan, xwedî gelek bijardeyan e. Ev yek Serok Barzanî bi xwe diyar kir. Yanî gava ku hişte xala dawî gelek bijarde li pêşiya Herêma Kurdistanê hene. Yanî Bexda ev kiryarên Bexdayê li gora bahweriya te Yanî bi danûstandinê li gel Herêma Kurdistanê. Tu çawa dinirxînî vê vê rewşê؟ نعم مثل ما ذكرنا بانه هذه الازمه المفتعله Ev krîza ku hatiye çêkirin ya nişandina mûçeyên fermanberê Herêma Kurdistanê di van rojên pîroz de wek hûn dizanin ev çêkiriye ev krîz bi rastî hatiye çêkirin. Gel hinek sedem hene ji bo çêkirina vê krîzê. Ev pirsên ev sedemên ku hatine ragihandin tiştin ne rast in bi rastî. Ewa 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 ku hatiye ragihandin ji aliyê Hikûmeta Federal Wezareta Dariya Iraqê ve ne rast in. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pabendî hemû wan wan tiştan bûye ew ê ku di wan di wê rêkeftina budceyê de hatiye. Ez wê yekê dibînim ku ev ya wekû karvedanekê li dijî wan girêbestên ku hatine ragihandin di navbera Amerîka û Herêma Kurdistanê de ne. Çima em ê xazê ji Îranê bikirin? Çima xaz li Herêma Kurdistanê û li Iraqê heye? Çima em ê xazê ji welatekî derveyê bikirin? Ev yek fişar e li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo ku dest ji van rêkeftin û van girêbestan berde. Evana veya rastiyeke divê hemû alî bizane ku ev yek kirin. Sedemeke din jî ew e ku hilbijartinên Iraqê nêzîk in, fişarek heye li Herêma Kurdistanê ku ku hinek hinek ji hinek wan pabendiyê xwe dakeve. Ev yek jî bi rastî Herêma Kurdistanê wê yekê qebûl nake. Herêma Kurdistanê arasteyekê wê rast heye li ser wê yekê ye. Hikûmeta Bexdayê destûr cîbicî nekiriye heta niha. Spas bo te Doktor Fîraz El Necmawî mêvanê me bû. Ahlen ve sahlen. Ahlen ve sahlen.